Berhema me pêşîn bi armanca standardkirinê li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hat ragihandin. Yanî destpêka ku xebatên vê berhemê dest pê kirîn ew dem bû ku li Rojavayê Kurdistanê di nav dezgehên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê yên ku bi Kurdî weşanê dikin de nîqaşên rastnivîsîn û rêzimanê gur dibûn, bi pêş ketin, nivîsên awayên nivîsê yên cuda belav dibûn. Ji ber wê wek Saziya Zimanê Kurdî ku lêvegera vî karî ye me pêdivî dît ku xebateke wiha pêşkêş bikin. Ji bo ku em bikarin di nava van dezgehan de yekkirinekê çêkin. Berhem wê bi vê armancê hatiye derxistin wê bi vî awayî gav bi gav belav jî bibe xalên ku tê de heyî. Zêdetir naveroka berhemê mijarên ji xwe rêzimana kurmancî ye, mijarên rêziman û rastnivîsînê ne. Heta ji me hat di warê têgehên ku me di berhemê de nivîsî me hewl da ku ne kurmancî tenê em nêzîkbûnekê di navbera zaravayên kurmancî de çêkin. Sê sal em bi awayekî pratîkî li ser berhemê dixebitin. Du endamê saziya ziman me çêdikir. Paşê komîteya ziman ya saziya ziman beş bi beş xwend û nirxandin nêrînê xwe da û paşê jî me ji bo dezgeh û kesên derveyî Rojavayê şandin. Sê sala danîna wê dem bi me re xwar lê bi giştî wek tecrûbeya 10-12 salên perwerdeyê ên Rojavayê.